Huseyînê mala te ava ji bo strana te yê xweş gelek spas. Belê mamoste îca ez berê xwe bidim te. Mamosta Turan jî hebkê behs kir lê dixwazim bi taybetî dîsa li ser vê meselê biseknim bi rastî. Lewra mijareke muhîm e. Tovên bav û kalan, toxmên bav û kalan ez bêjim. Di van salên dawî de dewleta me gelekî li ser vê meselê disekinin. Tovên bav û kalan çi ye mamoste? Çima wezaret, dewleta me li ser van toximan, tovan bi taybetî disekinin? Belê. Mînak tovên niha em ê ji giş sertîfîkatê hîbrîd in. Yani cudahiya tovên niha û kal û bavan çi ye? Belê. Ên ên niha em bêjin tenê demsalî ne. Em bêjin demsala xwe çêdibe, demsal diqede. Demek xwe îçî di vê demê de divê tu vî xelas bikî. Piştî vê demê em bêjin ew naye bikaranîn. Mînak çend sal berê me em cotkan me bostan diçandin. Pêşiya payîzê em bêjin bostanê me hîn şîn bûn. Em bêjin firengê me jî digirtin, behcanê me jî digirtin, firengê îsotê me jî digirtin. Lê vê salê dayî em bêjin bostanê me nava havîn em bêjin eşk dibe û dewam nake. Lê belê ya tovê me yê bav û kala berê pêşiya payîzê Me firengê kesk kom dikirin. Em ê hîn kesk bû, hîn sor nebû. Me kom dikirin, danîn mal vedişatin ji xwe vê çaxê me pir sancoq bi kar nedanî. Em bêjin bi tiştekî xazayê. Me dikirin nav katan, nav qertonan. Me vedişat heta em bêjin demsalê biharê jî me ew tişta vedişat dikare bixwara. Lê belê niha em diçin parzayê em firenga diçînin, behcana diçînin di nava hefteyekê de xirab dibe. Divê tu demeke nêz de bi kar bînî. Lê belê yên tovên bavê kola ji alî bostan ava ne wisa bû. Em bêjin demeke dirêj dikabû te bixwara. Mînak di berê me zebeşek dixwar an patêx dixwar tehma xwe xweş bû, bêhna xwe xweş bû. Te vê odeyê dişkînaz bêhna xwe diçû odaya din. Lê niha em dixwin tehma xwe tune ye. Tam ji wan nayê, bêhê ji wan nayê, belê. Tu pê xweş, êdî xweşiyê xwe jî nemaye. Mînak berê me tiştek dixwar me jê tehm distan, em pê xweş dibûn. Lê niha em bêjin em heta diçin zebeşekê hil dibijên bi çi halî ye. Em nizanin çawa ye. Em dema dixwin tehm tune ye. Ew jî bi tovên bav û kala geyê de ye. Hinek tov hene em bêjin li hemû herêman nabe. Li gor herêman diguhere, li gor demsalê diguhere, li gor hewê diguhere. Lê belê tovên bav û kalan li gor herêman Em bêjin dika çêbe. Mînak em îro li Sirûcê dijîn an li Qerejdaxê dijîn, li Hewagê dijîn. Hewagê mesela em bêjin zebeşê xwe hene bi qîmet in. Îro fistiqên Rihayê hene, em bêjin bostanê xwe hene ji xwe Riha bi îsota navdar e. Em bêjin tovên bav û kala bi wî awayî em bêjin demeke dirêj dikare bikabînê. Lê yên niha mesela em garis diçinin, em bi bîçare dikin em difiroşin 10 lîrayî, em heman tovî diçin kîlo bi 300 lîrayî 400 lîrayî diçinin. Ew bi çi gêrê lê ye? Pergal te bi xwe girê dide. Çawa te bi xwe girê dide? Tiştê tiştekî difiroşe te ji bo civakê bi kar tînî. Dema te ew tov çand çand, dema te bêdara xwe ra kir ew tov êdî nabe tov. Diqede. Ji ber ku divê tu li pergalê girêdayî bî tim ji mal ji wan bisînî. 10 lîreyê ji te disîne, sê lîreyê difiroşe te. Deha disîne, 4 lîreyê difiroşe. Pergal bi wî awayî dewam dike. Îca kesên ku yan aneka cotkar tercîh dikin mamoste tovên kalûbavan? Na tercîh nakin. Tercîh nakin. Ji ber çi tercîh nakin? Em bêjin va tovên hîbrîd em dibêjin bêhtir xwîn bêhtir tê. Berhem zêde tê. Erê ji ber ku em bêjin ne organîk e em bêjin dermankirî ye li gor vê jî berhem zêde tê. Loma jî pir kes tovên bav û kolan hilnabêjire. Îca kesên ku dixwazin tovên kalûbavan bi kar bînin. Çawa peyda dikin, ji kî derê peyda dikin? Mînak em bêjin ji bo mala xwe bêjin hîn niha jî em bêjin tovê me kevn hebû heta çend sala berê me vedişat. Ji ber ku tov gişt nêzîkî hev in dişibin hev. Niha me ranê hev xwest em nizanin kîjan ê kevn e kîjan ê nî ye em bêjin wenda bû. Lê belê Rihayê em bêjin her hal ew dixebitin gap enstîtûyê dixebitin ne wisa? Erê ew kom dikin vediçin û li gor vê jî van diçinin. Yani wezareta perwerdeyê. Yani mamosta Turan jî bas kir ku hanek em li wezaretê wan ewk dikin yani ciyê wan heye. Belê wezareta çandî vediçin em bêjin di nava di wezaretê di nava bajê de jî Rihayê em bêjin enstîtûyê heye gap enstîtû ana jî vediçin dema pêdivî hebe Mirov dikare serî lê bide û ji wan bisîne. Belê, belê saet xweş. Mamosta dîsa berê xwe bidim te. Erê. Îca yani tovên kal û bavan aneka wezaret li ser wê disekine. Her wekî din me behsa pirsgirêkên cotkaran jî me kir mamosta. Bi her awayî me behsa mijara xwe dikin îro. Lê her wekî din ji bo ku çandînî li welatê me zêde bibe em çi bikin? Yani axa me çawa bereketa axa me wê çawa zêde bibe? Yani avdanî mamoste got avdanî êdî buha ye cotkar naxwazin çandiniyê bikin. Tovên kal û bavan jî bo ji bo ku berhem kêmtir dide. Tovên hîbrîd bêhtir tê bikaranîn, bêhtir tê tercîhkirin. Lê her wekî ji bo bereketa axa me zêde bibe, em ê çi bikin ya cotkar bila çi bikin, hûn çi tewsiye dikin? Got em cotkara biqeherînin, em ê birçî bimînin, heyata wê xelas be. Ji bo wê gerek em cotkara neqeherînin. Ez hema kêm behsa toximê kal û Kerem kin. Bele bele. Bav û kala bikim. Li Rihayê li bêlga Rihayê arê Hîlwan, Wêranşehir û Sibêrekê nêzîkê 10-15 gundê me hene. Firengê bejî. Çandiniya wan halen dewam dikin. Toximê wan ê bav û kalayê firengê wan biçûk in, pirî biçûk in. Tu top dikî yanê bîsta ancak tu wanî bi kefê xwe kî. Bi qasî biçûk in. Ama tu tînî ji wan şîvekê çê dikî teama wê min bi xwe çû top kirin hanî çê kir. Bana hevala jî kir, hevalê xwe yê mühendis jî min got werin em vê şîvê em îro tev bixwin nîvroyê. Ya duê me caran şîveke wanî xweş nexwariye. Tamê xwe yanê bênê xwe bîle dûr da odê di da dara odê di bîle. Tama xwe pira xweş e, tamê xwe tirş e. Ji wayê ew gundiyana jê tirşê çêdikin. Tirşa tirşê xwe yê salê jî wê firengê çêdikin. Wa firengê hî de eşk dikin. Eşk dikin. Dikine toz. Wê tozê jî em bên fîrmeka yêrel tê wayê distîne ji wa gundiyana. Dibin dikine îçi çorba. Tamê em ê wê çorbayê pir zêde dibe. İşte gerek li wa gunda birligek, kooperatîfek çêwe em ji bo wayê dişuxulin. Birligekê çê dikine. Wa firengana em me birin serayê da zêde kirin hîn. Wana em gundiya bela dikin. Sebê ku va toxima hîn zêde yanê bela bibe li gundiya. Problemê sorinê me wekî di em bên çi ye ê cotkara. Ez zima wanî bêjim. Bele. Geres em her sal Ercî bînê însanekî ye. Tu wayê her sal her sal her sal biçinî sa ew erda dibeste. Em jê re dibên ku geres em yek cara Yani ez bara salek biçînin, salek bi bi yani bisekinin. Ciyê ku erdê em bên bê av. Ciyê ku bê av Gerek em werga bikin. Ha ciyê av jî em tiştekî di berî pêmi berî pêmi ku tu pêmi diçînî gubre pê lazim e. Va jî ji ji cotkara re kulfeteka mezin e. Berî pêmi em dibên ku em nîska Bakanlixê Tarım Bakanlığı dibê nîska biçîne. Li Rihayê jî berî pêmi ku tu nîska biçînî 65% dewlet yardimê yardimê cotkara dike. Ew nîska çi dike li wî erdî? Kokê wayê gubre bağlamişe erdê dike. Gotikî 20 kilo bavê donimê 20 kilo bavê 10 kilo davêkê. Fayda xwe Em ê baqlagîl bîtkisi wanî faydê êlê gubre de çê dikin. Jê şinda em dibin ku gerek cotkarê me fuar ku çê bûsa yew carekê rokê herin lê doş bin. Serî lê bidin ka çi dibe çi nabe. Ka çi dibe ka çi nabe. Seracılık yavaş yavaş zêde dibiye. Kêfa me vî tiştî xweş e. Çünkü Yani fêkiye sera yan min tavsiye dikim mamosta yanî ji bo tenduristiya mirov gelo baş e? Sera baş e hêla şixuldariyê de jî. Çünkü me got erd her ku dare. İşte bavekî got çel donim erdê xwe êsta çar tene zarê xwe hene herekî deh donim in. Deh donim lê dike. Her gudare erdê însana kêm dibe. Însan zêde dibin li rûyê dunyê ama erd zêde nabin. Ê erdê te kêm bû berê li çel donimî te kanibû biçiya tiştek biçanda ê dakete deh donima. Ji bo deh donima te darî te herî traktorekê bistînî deymiş nake. Te traktorê distînî de alet ekîban te lazim in. Hikmê te jî tu van gî bikî tune. Bike jî qezenç tune ye. Bike jî qezenç tune. Yavaş yavaş cotkarê me doşe seracilixiyê dibin. Aîlekê ku em bên pênc seri bin sa, pênc seri bin. Di donim, sê donim sera biçîne sa, ew di donim, sê donima wê aîlê salekê kana xwe dike. Yeka de em dibin ku bira bîrlik arê çîfçiya de hebe. Cî ku bîrlik hebe. Yekitî hebe belê. Cî ku bîrlik hebe gotinê te jî însanê qarşiyê te dinlemîş dike, sorineka te hebe gidermîş dike. Problemekê me de hey em çandiniya xwe çê dikin. Mehsûlê ji vê derê distînin. Yarım mamul olarak yarım mamul. Em dibin dikne yarım mamul, dikne genimê xwe em dikine ard. Ard em navin nakne miqarna. Yani yarım mamul olarak em difroşine ciyekî di. Geres em li bölga xwe, bölgeyê xwe cî ku Çandinî em dikin. Çandinî em dikin. Mehsûlê xwe ku me kire ard, ard şinda geres fabrîqê me wayê miqarna ke, piskûvît ke. Yani geres sistemê wanî li cem me li bölgê me jî hebin. Kêmayeka me wanî jî hey. Em yarim mamûl olarak difiroşine derva. Genim deh kata ku dibe ard dibe kîlo 25 dare derva ji me re dibe miqarna car di ji me re tê em hîde bi kîlo pênceyî em gêre distînin. Geres em bên va sîstemê fabrîqa jî ceme birlik çêbe û va fabrîqa Yani ev fabrîqa, cotkar, wezaret bi hev re nav wan de yekîtiyek hebe ne wisa? Yekîtiyek hebe. Yani bawer dikim na wezareta me jî li ser vê meselê dixebite yani ji bo ku cotkarî ji bo cotkariya li welatê me zêde bibe ji bo hilberîn zêde bibe ez bêjim. Lewra welatê me bi cotkariyê tê naskirin mamosta. Qeten beriya niha cotkarî pir zêde bû. Anka van salên dawî jî te jî behs kir hin pirsgirêk derketine holê. Lê ji bo çareser bibe wezaret jî dixebite. Yanî ew tovên kal û bavan mesela ji bo hilberîna pêşerojê ez bêjim ji bo berhemên bi tenduristî ez bêjim gavekê girîng e. Yani elê cana pere pirsgirêk e, masraf pirsgirêk e, çandînî pirsgirêk e lê aliyê tenduristiyê ve jî em bifikirin tovên bav û kalan ji berhemên serayan, ji berhemên tovên hîbrîd ku berhemên hatine dayîn tenduristiyê ne wisa mamoste. Tovê bav û kalan xwezayî ne, yê ne giş bi derman dibe, giş hormon e. Belê giş hormon e. Yê ne xwezayî ye bi xweş dibe. Ji xwe yan dema ê ku mesela ez bi xwe ez diçim marketan ez fêkî û sebzeyan dikirim mamoste. Têm malê mesela tufrengî yan çîlek ez bêjim dema ku ez dixwim. Tam xwe tine. Tam tine. Sare. Yani ez bêjim ez ez yek dixwim tam jê naye ez yeka din dixwim tam jê naye. Sankî tu gîhayê dixwî. Erê ez bêjim gelo tama devê min xerab bûye çi bûye an jî xiyar ez bêjim ez diqeşêrim mesela navaya de tiştekî spî derdikeve. Yani merev zane ku guş hormon e. Belê. Hakikaten ez dibêjim ez veya bixwim çi ye nexwim çi ye yani tu fayda wê ji min re tune. Ew tiştê ku tu bi çavê xwe dibînî hema tiştê ku tu bi çavê xwe nabînî jî. Ew jî heye ne wisa? Yani ew jî heye. Xwe çi ye? Hem îlac davêne wê derê ew îlaca em ê geres î çi îlac heye heft riya îlac heye 15 riya şinda ji îçê wê derê derdikeve. Teve teve avê wê derê dibe. Geres mesela ser îlacê ya zikiriye heftekê şinda qutkirinê wê hasatê wê bikin. Hinek hene 15 riya şindane. Cotkarê me hingî vê lê de şaşiyê çêdikin. Îlacê davê dibe roy di dara qut dike dibe bazarê. Tê sivra te yani ew tişê te çavî xwe dî temam û tişê çavî xwe nedî de dikeve bedena te. A dûra çi dibe işte filan kes nixwaş ket. Bele. Qansêrî bû. Berê dibê viqas nixwaşe tune bûn. Doğru ye berê viqas nixwaşe tune bûn, viqas îlac tune bûn. Bele. Yani cotkara viqas îlac nedikir. Yani êdî dema ku fêkû sebzeyek ez dibînim ku kurmî ye ez bêjim heh veya bi tenduristî ye. Newsa dema ku derman davêjin berheman zû bi zû kurmî jî nabin. Newsa. Rast e. Yani dema ku ez mesela bacanek dibînim ku kurmî ye kêfa min tê. An jî şekle wan wilo xerabe bê. Rast e. Mesela em diçin marketan neke ez bacan bikirim mamoste giş weke hevdû ne. Ne mumkun e ki yan giş weke hevdû ne ewke wan mezinbûna wan çûkbûna wan rengê wan ez bêjim çawa tiştek wisa dibe lê ez wextê diçim bazaran an jî ser riya cana gundî difiroşin ya wilo bacaneyan xwaremaro ye yan dibêjim ev veya yanî bi tenduristiyê bi xwezayî ye û dema ku kurmî jî dibe bêtir kêfa min tê dibêjim tamam veya ez karim bi rehetî bixwim. Nizam rast e ne rast e ez weya jî nizanim. Ku î çi wê derê de îlac hebe sa ew kurma jî wê bimre. Ne wisa. Kurm gotê ey demekî îlac tê tune. Ne wisa. Yani kurmî hîn di nava bacan de jiyana xwe didomîne em karin bêjin bi xwezayî ye. Heqeten jî yani êdî bi taybetî ji bo wisa min ser tovên kal û bavan ez sekinîm. Lewra êdî em dixwazin sebze û fêkiyên bi tenduristî em bixwin. Yani piranî jî di pîrekan de gelek nexweşî derketin. Yani zilaman de jî derdikeve ama êdî zarok mixabin seqet tên dinyayê. Ji ber çi ye? Ji ber xwarina dê û bav in. Heqeten jî bi her awayî tesîrî jiyana me dike, bi her awayî tesîrî tenduristiya me dike. Ji bo wisa li ser cotkarî ji li ser berheman em bi taybetî disekinin. Îca ez dixwazim veya jî ji we bipirsim, mamoste ji te bipirsim. Yanî fêkî û sebzeyên nû tên çandin lê piranî li herêma me çi tê çandin? Yanî cotkar çi biçênin wê bêtir berhem bistînin? Yani hilberîn ji çi tê kirin piranî? Yani niha em ê ji bo herêma Rihayê bi genepeyê em bêjin ji xeynî çandinê erdan bostan tê çandin wek firenk, balîcan û îsot. Piranî bi îsot tê çandin. Xwe herêma îsotê. Erê herêma îsotê. Îsotê hat ne wisa? Belê ji ber ku em bêjin hinekî hêsantir e. Çawa hêsantir e? Dema kom dike wayî dikare ber tavê ber rojê eşk bike. Wek em ji fûl bibê jî dikarin bifiroşin wek hinekî jî em dibê qaq şiveke qaqê hene wê xwe. Wisa jî bikar tînin. Vê sayê dawî me got ya cotkar zirarê kir êdî alternatîva digerin. Li li Elîgoy jî çend sal berê mûz diçandin. Cara yekem mûz hat çandinê. Li Rihayê. Rihayê em bêjin girêdayî Sirûcî ye. Em bêjin belavokeke girêdayî Sirûcî ye. Mûz jî hat çandin. Lê belê çend sala dewam kir paşê me neşopand çawa bû nizanim. Em bêjin mûzîk tê çandin. Êdî cotkar dixwaze tiştê cuda binivîsine biçîne. Ji ber ku em bêjin tiştê nû tim baş e. Em bêjin mirov diceribîne ger kar tê hebe li ser wî karî zêde dixebite. Arka mamoste te dibêjî ya cotkar tiştên nû diçînin. Mesela beriya 10-15 salan ez bêjim mesela mûz fêkêke tropîkal jê re dibêjin. Yanî anaka mesela cana diçim pazar bazaran an jî li markêtan fêkî û sebzeyên nû dibînim. Yanî li welatê me tinê jê dibêjin fêkiyên tropîkal. Anaka li welatê me ew fêkiyên nû ez bêjim an jî sebzeyên nû de di kîjan astê de ye? Yanî bala cotkaran dikişêne gelo ev mesela? Cotkarî bas e cotkariya nûjen bûye. Em bêjin agahî pêş ketiye alî agahî ve alî cerîbûna pêş ketiye. Her wiha ew jî bi girêdayî endezeya qadê zêde bûn. Em bêjin cotkar bêtir em bêjin medyayê bikatine, bêtir înterneta bikatine û dixwaze lêkolînan bike. Yanî tiştê nû hîn bibe. Meraqa hînbûnê jî bi xwe re tiştê nû derxe holê. Me got mesela li Sûcê em bêjin mûs hat çandinê, em bêjin kemûr tên çandinê, nîsk tê çandinê. Êdî cotkar dixwaze tiştekî bêhtir jê kar bike biçîne. Niha li Sûcê em bêjin zebeş tê çandinê, em bêjin gelek baş e jiyanê. Em bêjin ew jî bi agahiyên nû, bi pêşniyarên nû derkeve holê. Aniha bi vî şeklî jî em bêjin cotkar êdî tiştê nû diceribîne. Kijan mijarê de karê xwe zêde be vê li ser vî karî zêde bixebite. Yan cotkar tiştên nû diceribînin mamoste. Teqez. Lê di herêma me de pergalek heye. Mesela aneka dersê coğrafya hat, erdnîgarî hat bîra min. Mesela ev herêm ciyê herêm herêm behsa fêkiyan sebzeyan behsa geniman ez bêjim yan behsa berheman ji me re dikirin. Em karin bêjin ew pergal êdî li welatê me xerab bû. Û ev talûke ye gelo ne talûke yanî lewra mesela dema ku em dibêjin şebeş cî de Diyarbekir tê bîra me Amedê tê bîra me. An jî dema em dibêjin zeytûn herêma Marmara herêma Ege tê bîra me. Dema em dibêjin mûz Anamur tê bîra me Antalya tê Mersîn tê bîra me. Yanî aneka tiştê ku ez tu dibêjî mesela ev cî êdî hêdî hêdî hatin guhertin. Yani ev pergala cotkariyê gelo xera dike li welatê me? Xera nake bêhtir dewlemend dike. Dewlemend dike ne wisa? Teqez yani ji ber ku em ê ji êdî ne tenê em ê ji ji ber ku ji bajarek din herêmek din tiştek werê herêmê din gelek misref zêde dibe. Em ê tiştê herêma xwe yê nîştecîh bi kar bînê bêhtir qezenc zêde dibe ji bo kesên bisine jî erzantir dibe mal. Bi vî awayî baştir dibe. Mînak me got deze endigyayê de endigyayê de me behsa herêma dikir me digot filan herêm bi filan tiştî navdar e. Lê belê niha tiştekî wisa hema hema em bêjin tev li hev bûyî. Îro mişmiş li bajarekî pêş ketiye. Li Malatyayê. Ê Malatyayê lê îro Rihayê jî li navçeyên Rihayê jî gelek pêş ketiye. Fistiq mînak bêhtir ji ber ku reklama Dîlokê zêde ye li bajarê Dîlokê pir pêş ketiye. Hema îro fistiqên Tirkiyê giştî sedî pênce pênc pênce pênce pênc Riha ye. Yani Riha em bêjin navçeyên Rihayê em bêjin Hewag, Xelfetî, Bîrecik û 13 navçeyên din jî bi giştî fistiq êdî tê çandin. Fistiqê xwe jî gelekî baş e. Çawa baş e? Mînak fistiqên Rihayê bi xwe vedibin devê xwe. Dema çê dibe, devê xwe vedibe, îca rengê xwe balkêş e, birqandiye. Bêhtir di qadê de di alî danûstandinê bala mirov dikişîne pêş dikeve. Niha em bêjin me got ya cotka tiştê nû diceribîne. Niha îro berê tenê em bêjin bîrecik bû, xelfetê bû, hewak bû û hinek jî berferatî em bêjin heta Hîdwanê û serê kanê jî Siwêrekê jî dihat çandin. Lê niha li Hedeyê dar têye çandin. Darê mişmişa bi vî awayî. Em bêjin zeytûn li Sûrûcê gelek cîhan diceribînin û encamên baş jî distînin. Zeytûn li Sûrûcê. Belê belê mînak di hewşa te malê de tenê du dar hebin hem tira xwe xwana te dike hem jî tira yaxa te malê dike. Du dar tenê ji ber ku êdî tiştên nû derketin û cotka jî bi rastî li Sûrûcê asta cotkayî ketiye asta nûjentî. Cotkayê Sûrûcê êdî tiştên nûjen bi kar tîne. Mînak avdana me ne avdana êdî fîske ye yan jî ne avdana rastkî ye. Sedî not em dikarin bibêjin avdana bi dilopa ye. Av bi tirkî dibê damnamis. Yani dema ku bi pergala dilop av didin gelo berhem zêdetir dide ew ax yani bereketa axê zêde dibe. Tabii. Ew çawa dibe? Em wek endezeyê me em projeyan çêdikin. Sedî pêncî em ê dewlet piştgirî dide ji bo projê. Her wiha bi piştgiriya bankayan em bêjin qeyd tên dayîn. Cotkar em bêjin avdana dilopa dikin. Sedî pêncî ji aliyê dewletê piştgirî tê dayînê. Ê dema avdana dilopa dibe hem em bêjin tiştê tê çandin dikare her saetê her deqeyê dikare avdî. Ji ber ku zevî komple pergala xwe rûniştandiye. Tu diçî serê zevî mustiqê xwe ava xwe vedikî hemû zevî bi hev re tê avdan. Îca ew ava dilop dilop tê avdan. Em bêjin zevî naweste. Em bêjin ribekên ku nav zevî we de em bêjin çandinî hatî kirin zirarê nabile. Ji ber ku kokê vayî wek seromekê dilop dilop tê dayîn. Tam em gotan weke seromeke yani ji cî de av bidî dama yani îlac derman bidî damarê wê çawa be hêdî hêdî bidî. Avdana dilopa bi her awayî em bêjin ji bo cotkar sûd dide. Ji zemên sûd dide. Mînak em niha bi xwe me pembû çandî me garis çandî em ji xêncî avdana dilopa ti avdanê nakin. Ma çima em ê hene xwe gemarî bikin, xwe nav cerbê din xwe biwesînin? Em rojekê xortimên xwe dilopan rêz dikin, em bêjin pergala xwe rûçkane didin, em sibê diçin ava xwe vedikin, êvarê tên vê avê diguherînin misûxene, vanê xwe ne, em derbasî cihek din dibin. Ew jî ji bo me hêsantir dibe. Her wiha erdên ku bi dilopa tê avdan axa xwe nerm dibe. Ax nerm be kokê xwe rehê xwe xwe zêde berdide. Dema kok hêz bigire, reh hêz bigire, em bêjin gewdeya xwe jî hêza xwe zêde dibe, ew jî fêkiyan zêde digire. Hem fêkiya zêde digire, hem fêkiyên digire jî giran dibe. Dema giran dibe jî di dawiya salê de, di bêdeyê de bereketê zêde dike. Ew jî bi her awî ji bo cotkaran em bêjin qezenceke zêde ye. Niha li Sûrûcê jî em bêjin 90% jî em dikarin bêjin. Giş derbasa avdan diropa bû. Ew jî ji bo. Yanî cotkar tercîh dikin mamoste yanî dewlet jî wezaret jî ji vî alî de piştgirî dide welatiyan. Û endezeyê me yê sirûcî jî gelekî jî hatine. Giş dixebitin. Dikevin heq wadê em cotkar agahiyan parve dikin. Mînak em kayê Endazeyî bêtir em karê bazirganî dikin. Bazirganî çawa bêjim? Kargeheke me heye, em bêjin cotkar gubre lazim e li ba me heye, derman lazim e li ba me heye, em bêjin ava dilop lazim e li ba me heye. Proje dixwazin em pê re proje çêdikin. Em bêjin qeredî dixwazin em pê re qeredî çêdikin. Em ê bi her awî em pirsgirêkên cotkaran tînin ziman. Em car caran em dibêjin em karê dewnasî jî dikin. Cotkar dewniya xwe xirab dibe tê derdê xwe ji me re dibêje em ser dewnasiya wan jî diaxivin. Ser civaknasiya Sûriyê jî da. Qedir dê wan çi ye? Em behsa hemû şoyê dikin. Yani em niha em îro vê bernameyê de bi wek endezyar endezyarê zehmetî beşdar bûn. Lê belê karê em dikin ne tenê endezyarî ye. Di nav qadê de em karê kurdî jî dikin, endezyariya kurdî jî dikin ji ber ku jiyan bi kurdî xweş e. Belê, belê. Endezyarê me jî giş kurd in li Sûriyê. Em bêjin dema kesên bi kurdî derdê wan fehm bike, pirsgirêkên wan çareser bike, bêhtir kêfxweş dibin. Û dema kes Em derdê xwe kurdî dibêjin û ji bersivê bersiva wan kurdî dibêjin. Dema kesekî ji we xwe dibîne, ji mala xwe dibîne, îcar derdê me zêde dibe. Ji me hemû kes pirsgirêkê xwe tîne ziman. Em bêjin alî dewnî û alî civaknasî em dibêjin pirsgirêkê me em çareser dikin bi wan dibin alîkar û em jî tim tiştên nû wan hîn dikin. Mînak çend sal berê Endezeyî kêm bû, agahî kêm bûn. Di mijarê de kesên pispor kêm bûn. Lê belê niha deşta Sûrîcî endezî zêde bûne. Hemû kes dixwam gelek mijara pêş xistiye. Di alî teknolojiyê de, di alî projeyan de, di alî fikrê ramanên nû de xwe dikarin pêş bixin û vê agahiyên xwe jî dixwe venaşêyin. Mînak dema en cotkarek tê ba me, em çi dizanin ji bo cotkar ji çi karî bêhtir kar bike, em mijaran pê re vedikin. Em beş beş behsa mijara dikin, em beş beş behsa kar û zirara dikin. Em pêşiya salê heya dawiya salê çi misref bikin em wan dihesibînin. Çi berhemê biçine encamê de dê çawa karekî zêde bisine. Em bi her awayî bi wan dibin alîkar. Ew jî tiştekî pir xweş e. Em di nav gelê xwe de, di nav miletê xwe de bi zimanê xwe karê xwe dikin. Tek kêmasiya me pirsgirêka me heyî mezin qezenca me nabe. Eger îro qezenc bibe Em ji karê xwe jî hez dikin, cotkar ji cotkarê jî hez dike. Ji ber ku tu di nav mala xwe de dikî, dikevî, diçî nav karê xwe. Karê te, malê te gişt di nav hev de ye. Jiyana te di nav karê te hem bi hev tişt girêdayî ye. Mînak îro ji bo bernameyê em werin vir ji bo we jî bêjim. Hûn cihekî heta cihekî hatin, zehmetek heye. Îro li Enqereyê trafîk heye. Em di du şev hatin, em ê jî heta em çûn otelê, em ê jî gelek zemanê me çû. Trafîkeke zêde heye mixabin. Zemanê te pir zêde diçe. Ez çend sal ez ketina vî karî berê min cotkarî dikir. Ez bêtir li ser kurdî dixebitim, li ser zimên dixebitim. Hezkirina min a kurdî hinek cuda ye, em bêjin ji dil divaye. Em herî dayî behsa wê jî bikim mamoste behsa. Em diçûn dema em cotkar bûn, em sibê zû radibûn, me diçû avdana xwe dikir. Dema em ji avdanê dihatin, em bêjin dernegê me hilmarayî bû, em çûn nav bostan, me firengê xwe, behcanê xwe, îsotê xwe danî. Li Sirûcê nanên sêrê dibe. Em bêjin nanê sêrê hinek navdar e. Me dihat behcanê îsotê xwe davide bin êgir, me qandilî dikirin, nan dikirin. Bi van tiştan dixwar, jiyana me giş organîk, giş xwezayî bû. Paşê karê me diqediya em heta êvayê vala diman. Me çi dikir di vê demê de? Me xwendin dikir, me bername temaşe dikirin, me fîlmên hanê em ê ji hêj agahî tê heye me temaşe dikir. Me her awî de xwe pêş dixist. Ê niha îro em ketine karê jiyanê ye, dem tune ye. Me xwe ji bîr dike canê. Eynî em behsa pirsgirêkan dikin, bi pirsgirêkê wan jî em bêjin jiyana xwe xweş heye, demê xwe xweş heye. Ê lê belê me got vê dawî hinekî hewasa cotkarî nema, hezkirin nema. Ji ber ku hêvî me ji kesî ye. Em diçinê em dê belkî îsal xweş be. Îsal nema em dê belkî salê te xweş be. Em tim bi belikan em zemên ji xwe re derbas dikin. Ê encamê jî em dibînin ti kar namîne em tim naxwazin vî karî jî bikin. Yani em dikarin bêjin mamoste di cotkariyê de ne tenê di cotkariyê de di hemû însanetiyê de ez bêjim mirovahiyê de ez bêjim yekîtî û bihevrebûn gelekî girîng e. Em her tim dibêjin em însan bi însanekî din re em baş in, bi însan em bi hev re baş in. Di nav cotkaran de jî wisa ye. Gerek hevrim got her tim gotina wan yek be, bi hev re hereket bikin. Ji bo dahata ji bo hilberîna berhemên wan jî zêde bibe. Bi hev re hereket bikin. Înşallah ev program ji wan re bibe mînak. Înşallah pirsgirêkên wan çareser bibe. Me îro dengê wan giş anî ziman. Sata xweş be mamoste. Em ê dewam bikin. Herî dawî te got ez mamosteyê kurdî me jî kurmancî me jî. Em ê herî dawî behsa wê jî bikin. Dixwazim pirtûkên te jî ji te bipirsim. Lê me dîsa ji Perwîn Huseynî straneke xweş godar bikin. Em ê bi sohbeta xwe herî dawî em ê bidomînin. Kerem kin. Cana Eldoret gundî Delîlim doy doy delîlim doy Teyrana Eldoret gundî Umrê min canê de Bazinê bin lêwendî Delîlim doy doy delîlim doy Bazinê bin lêwendî Umrê min canê de Ez heyrana vê zindî Delîlim doy doy delîlim doy Ez heyrana vê Gelek spas Pervîn, mala te ava. Belê bi pirsan dewam bikin. Doktor Abdullah Haşar mesajek şandî ew jî car caran dibe mêvanim. Em gelek slavê xwe jê re dişênin. Dibe gelo ji we pirsim mamoste dibe gelo bendava Rihayê tesîreke çawa li ser cotkariya Rihayê dike? Baraja Rihayê. Baraja Rihayê, bendava Rihayê. Ha baraj. Belê, belê. Dibe tesîreke çawa li ser Cotkariya Rihayê li wê herêmê dike gelo? Pirseke wisa dipirse ji me. Berî va baraja di faaliyetê keve cem me cotkarî hema hema qediya bû. Sirûc wek Afrîkayê bûbû. Giş çol bû. Newsa. Keskayî komple tune bû. Dema nav Sirûcê derbas dibûyî keleboxê germ radibû, hewê germ radibû. Ji ber ku keskayî tune bû. Belê kendikê. Em diketine gunda. Ku av tune be tema dibê av heyat e. Av tune û diye miletê me ji gunda bar kirin. Tu diketî gundê hana got sed mal lê te ya du mal ya sê mal lê didî. Yanê heyat li cem me xelas bûbû. Ku av hat şinda heyat tekrar dest pê kir. Av heyat e ne wisa. Yanê me ev tişta bi çavê serê xwe me dî. Av heqeten heyat bûye. Însanê me yê ku em bên çûnî bajara ji bo tinebûna avê ku av hat şinda ji wê malbatê de en azinda jê yek di di tekrar vegeriyane gundê xwe niha tekrar gundê me gişiyên bûne tekrar heyat li Sirûcê dest pê kiriye. Beriya bendavê jî ez kam hinek tişt zêde bikim. Belê, belê Em bijin li herêma me bêhtir malbat wek karkarên demsalî dixebitîn. Karkarên demsalî jî bi serê xwe pirsgirêka gelek zêde bûn. Em ê jî me di rêvan gelek qeza didîtin. Gelek kesî jiyana xwe dest da. Diçûn herêmên din ne wisa ji bo xebatê. Em ê ji Sirûc em ê jin kekê Mihemed jî got dema havîn dibû demsala çandinê dibû gelek kes Sirûcê bar dikin. Her gundekê du mal sê mal tenê diman. Em jî kal û pîrê gund bûn. Mecbûr diman. Wek karkarên demsalî diçin bajarê din karê xwe dikin. Lê belê piştî bendavê ji ber ku bendav bêhtir vê dayî li Sirûcê herêma Sirûcê bandor kir. Bandora xwe jî gelekî erênî ye heta niha îro em bêjin ji ber ku erdê me erdê me axê me gih şîn bûn. Berê wek çolê Afrîkayê bûn wek çola bûn te giş germ bû. Lê niha erdekî vala hema me nemaye. Giş tên çandin û hewa jî xweş bû. Berê hewa bêhtir eşk û ziwa bû û germ bû jî. Lê niha hewa bêhtir xweş bû. Ew jî bi hatina bendavê bi xwe re gelek karên cotkarî jî derxiste pêş. Berê. Pirsek hatin hatiye mamoste dibêje em ê xwe çawa ji dermanên ew Ê ku cot kîmyewî em ê biparêzin dibêje. Beriyan beriya ku mesela min jî behs kiriye mamoste em sebze û fêkiyan dikirin em tînin malê. Yani em ê çawa wan bişonin hin mesela hin kes sîrke tê dixin nav avê hin kes karbonat tê dixin ji bo ku ew maddeya kîmyewî ew dermanê hormonan herin. Gelo em karin xwe biparêzin ji van hormonan? Ew jî mînak dike ji bo em bêjin devayî wî baştir dibe. Lê belê bi sedî sed em nikarin xwe ji vê dermanê biparêzin. Lewra em bêjin dema derman tê avitinê tenê nakeve qalikê wayî, dikeve nav vî fêkiyê. Ji bo wî hawî jî em parastina xwe hinek dijwar e. Tenê em dikarin em bêjin tiştên xwezayî bisînin an jî cihê zane. Ew jî di vê pêvajoyê de, di vê demsalê de ne pêkan e. Ji ber ku tu diçî ji marketê disînî, market diçe ji bazirganekî, bazirgan diçe ji cotkarekî mezin disîne. Naçe cotkarê çûk nasîne. Ew jî hinekî dijwar e. Belê. Mamosta veya jî ji te pirsim herî dawî pirsên me tên. Dibêje Selîm Elçî mesajek ji me re şandiye dibê ez jî cotkariyê dikim. Dibê ez yonca diçînim. Dibe gelo ez çend rojan ewkê xwe erdê xwe biçînim ji bo berhem yanî yonca were ew kirin. Kom bike. Kom bike erê. Ebê yon vay ku yonca diçînin heywancilixê jî dike. Belê. Ku tu zatan heywancilixê bikî gerek te yêmê xwe ê ku didî heywanê tu xaxa çandiniyê wê bikî wayî wînî belaşî erzanî ku heywancilixiyê karekî bikî. Yonca tu salekê diçînî em bên heft sala êdî çandinî wê gerek nake. Mesref jî kêm e. Mesref jî kêm e. Êdî heft sala çandinî îcab nake. Di salê jî nêzîke em bên pênc cara da dest pê bike heta deh cara çandiniya wê dibe. Tu wana dikî balya, wa balyana didî heywanê xwe mesrefê te ku tu bikî kêm dibe. Hevêl çi pirs kiribû ewa Yani pirseka din hatiye dibêje Gelek silavê xwe ji we re şandine dibêje gelek silavê xwe ji Abdurrahman Aydoğdu Mehmet Tekçe re dişînim. Ji Rihayê mesajek hatiye. Dibêje gelo hûn yonca tawsiye dikin yan çandiniya yonca? Ez behs dikim. Kerem kin. Em çandiniya nefelê bêhtir tawsiye dikin. Ji ber ku çandiniya nefel erê nefel hêsantir e, yonca hêsantir e. Belê. Tenê tu cayekî diçinî wek kekê Mihemed got Heya deh sira jî tu dikarî tim vê biçinî. Belê. Tenê çi heye em bêjin gubre em ûrê davinekê ji bo ku bêhtir dirêj bibe. Yanî nefel da tiştê herî girîng em bêjin dirêjbûna wayî zû dirêj bibe û zû kom bike. Em tenê ûrê davinekê piştî ûrê em av didin deh rojan, 15 rojan, 20 rojan herî zêde mehekê em kom dikin, diçinin. Ew jî mesafe xwe kêm e. Tenê avdane gubreyeke çinî ne. Ne wek karê din. Îca ne demsalî ye. Bi salan dewam dike. Em Li Rihayê tercîh dikin gelo? Îsal li Sûricê bêhtir hat çandin. Em jî pêşniyar dikin û çandinê xwe jî baştir e. Hem hêzantir e hem jî karê xwe jî mesrefê xwe mesrefê xwe kêm e karê xwe zêde ye li gor çandinê din. Belê. Pirseka din hatiye ez weya ji te pirsim mamoste. Dibe gelo guherîna îklîmê tesîreke çawa li ser cotkariyê dike? Belê. Mînak em bêjin guherîna demsalê sala par em bêjin em dê bayê derî bê, bayê kur. Bayê kur zû hat kesên ku garisê xwe deheng çandî em bêjin gelek cotkar garis deheng çandin û gelek cotkar jî pemûyê xwe lê nexistin. Bayê kur hat em bêjin ew baya ew ji bo îklimê pembûyê hanê man piştî bayê bêdeha xwe kêm bû, berketa xwe kêm bû. Her wiha gelek garis hîn şîrik bûn, hîn tam hebê xwe tije nebûn. Ew jî hilbeyîna wan kêm kir. Ji bo vî hawî jî divê mirov hinekî destê xwe lez bigire. Di çandinê de jî di çinînê de jî hinek din zêde bixebite. Ji ber ku em bêjin demsal çi nîşanî me bide em nizanin. Pêşeroj çawa bibe em nikarin texmîn bikin. Lê belê em qasî dikarin em bêjin pêşiya payîzê em amade bin ji ber ku pêşiya bihayê em zû biçinin paşê paşê jî em amade bin. Bi vî awayî jî em dikarin lez û bez xwe ji bo demsalê jî ji xwe bo hewayê jî ji bo îklimê jî xwe amade bikin. Ji ber ku dema Hewa diguhere ji xwe ekosîstema dinyayê guheriye. Ew guhatin jî pir caran bandorê erênî pir caran bandorê neyînî li me dike. Îsal mînak hişkesayî derbas bû. Gelek erdê ve jî nebûn. Ew bi îklimê girêdaye, bi demsalê girêdaye. Ew jî em bêjin cîhanê bê av pirsgirêkê mezin tîne holê. Em ê cîhanê ku ava xwe cotkar rehet hereket dikin. Dibêjin xwe ava min heye, erdê min heye ez ê li gor xwe tev bikim. Lê tu li gor xwe piranî çê dikî, jiyan li gor xwe piranî çê dike. Plana her kes ji hev cuda ye. Lê di encamê de dema tu planê şaş bikî tu encamê şaş jî dibîne. Ji bo vî hawî jî divê mirov karê xwe zû bike, çandiniya xwe zû bike. Di dawiya salê jî rojek rojek e. Mînak me îro bîçeya xwe lêxist, me pemûyê xwe kom kir. Em bêjin ku ê me hatî 500 600 hatiye. Di roj şûna ku ba hatiye ba lêxistî ew donimê herî kêm 50 kîlo pemû kêm bûye. Dema ew garis be du kîlo sê kîlo em bêjin heta nîve nîv jî daketin çêbû sala xwe. Ji ber ku garis şîrik e hîn tije nebî îklim guherî em bêjin bayê kur hat hewa cemidî û ew jî ew şîrika tam tije nebû vala ma û sivik ma. Belê. Ji Rihayê mesajeka din hatiye mamoste dibêje min îsal dibêje min baxçeyê xox min min li Sûrûcê Pir baş e. Min çêkiriye dibe kes ji min yeqîn nake lê dibe 650 heb darê xox min çandiniyê anka dibe baxçeyek min ava kiriye be kes ji min yeqîn nake lê dibe ji dile ji min yeqîn bikin. Yani heqeten te jî te behs kiriye mamoste. Em cotkarê xwe pîroz dikin. Pîroz dikin. Piştî bernameyê jî em ê serdanê bikin. Bila me têkilî keve em ê edê wê jî kontrol bikin. Xox em bi caya yekem em dîbin ji bo çandina xoxê jî li Sûrûcê Rihayê. Yani heta niha me xox nebîstibû bi saya bernameyê me bîst. Em vê cotkarê xwe pîroz dikin, em ji gelek tiştekî baş. 650 heb dar çandine mamoste. Gelek baş e. Mala wî ava. Û dîsa ji Rihayê mesajek handiyê hatiye. Îro Riha me temaşe dike. Silamê xwe em ji Rihayê hemû navçeyên Rihayê dişînin. Belê. Dibe îsal çima fistiq bu qasa çilmisî ye, bi zayîf e, dibe sedema wê çi ye? Bak keke Mihemed behsê vê bide. Belê kerem kin. Yana behsa wê emin îklim degiş bîye îsal. Fistiq çilmisî ne yan îsal saleka bê baran bû. Belê. Salek ku bê baran derbas dibe her bîbki her nebat ihtiyaca xwe ji avê heye. Ku salek ku bê baran be her nebat diçelmise. Baran îsal kêm bû mamoste. Gelek kêm bû. Baran kêm bû. Eşke sayî derbas bû. Erdê qeraç erdê bê av bîçer neketêkê. Yani tew bîçer neçû nekete wa derna. Pir ciya tew toxim filizlenmiş nebû. Û careke cemed jî girtin ne wisa bûz girtin cemed girtin. Ew jî gelek zirarê da cotkaran. Yani îsal Saleka pira nexweş bû. Her nexweş bû. Hêlekê cemidandi çêbû, hêlekê baran tine û quraqlix hebû. Vana jî dinya hinkî degîştibiye. İklim degîştibiye. Xwedê çê bike em bên. Ez dixwazim yek tişta kêm kêm hima dest kêm kêm bêjim. Bi qurtasî mamoste belê, belê kerem kin. Em bên sîgorte. Gerez çîfçî me sîgortê erdê xwe çê bike. Hîro em dibêna cemidandin û Quraqlix. Eger sîgorta guna çito erebê me erebe. Bê sîgorta em nikan derkevine trafîkê sa tra, sîgorta erda jî heye. Neyê zorunlî ye ama ku çêkin sa ji faydê cotkara re nîvî wî pereyî mesrefê nîvî sîgortê dewlet zatan dide. Belê. Tex yan ne perekî pir e jî Em ê ser donim erdê te heysa perê donimekê karî donimekê te darî sigortê çêdikî. Yani bera bi erdê xwe sigorta bikin. Ne Sigorta bikin. Ew jî ewlehiyekî mezin e ji bo cotkaran. Belê. Çi cotkarê me îlac davêne îlacê davêne erda ew qutiyê xwe li şonê xwe diterkînin. Geres wê qutiyana şonê xwe neterkînin ya di binê erdê kin ya îmha bikin. Em hema kêm kêm bêjin. Belê. Tiştekî dinî pirî muhîm heye bîçer dikeve erdasa em ê sedî sêya pir ciya sedî sê tê qewilkirin hev bikeve xwarê sa normal e. Sedî sêya bîtir sedî çar li erdê bikevin va qeybeka pira mezin e. Me li Rihayê Kontrolê me li ser bîçera em six six darin kontrol dikin diye sedî sê ne me sedî daxistiye jêr yekê. Sedî yek demek bajarekî bajarekî 85 bajarî Tirkiyê hene sedî yekê ku tu kêm bikî xwarinê wî bajarî tu tînî belaşiyê. Ji bo vê havê em nêv wergî nêv erda dane serê ku bîçera ew dibe. Yeka di gerek em baxçekî diçînin sa şitlê me uygun e wê îklimê bin. Li Malatiyê Hec Xelîl çêşîdi li Malatiyê temam pir şebav dibe. Çimkî va çêşîda em bên cemidandinekê dixwaze. Ew cemidandina li Meletiyê heye. Di wî çêşîdi ra dikê tînî Urfê, tînî Rihayê. Ê Urfa cihekî germ e. Li Meletiyê digire li Urfê mextûlê nagire. Hinek goz hene li Meraşê bodur, yarı bodur pir şebav digirin. Cotkarê me hayne li Rihayê çandine. Rihayê germ e diye îçî xwe reş in. Pir, pir cotkara baxçe xwe tekrar rakirin. Her sal eynî îlacê kerest di navê erda. Ew nebata bîtkiya li qarşiyê wê îlacê bağışıklıxekê qazanbîş dike. Kerest di wê îlacê xwe jî dehişkî tim. Tim eynî îlacê navêkî, eynî marqê, eynî îlacê navêkî. Yeka di tu darî doktor îlacekê dide te, şûşekê dide te, dibê tê royê işte kevçiyekî vexwî. Tu wayê carê de gî ser xwe vakî ma tu rehet dibî. Na. Cotkarê me jî yanê fazle gubre ez pê dim ya jî ez fazle îlacê pê dim wî hî rind bibe na tiştekî wanî tune ye. Dozê wayê çiqas e ger ez bi qasî pê de fazle ne kêm jî ne. Wextê îlacê avêtinê heye. Em bên nîvro dinya germ e. Di wê çaxê îlacê bavêkê bîtke ji faydeyê bîtir zerarê dikê. Gerek nêzîk e em bên esr û berva muxribe. Muxribe şinda di bavê jî nedorxiye. Wextê ku dinya honik dibe îlacê di bavê bavêkê, germayê de navêkê. Sirê yeka din jî bê bira biqede. Belê. Sirê Pirsek ji hatiye zê weya jî te pirsim mamoste. Way bêje. Dibêje beyanî baş silav û rêz ez li Agiriyê dinivîsim. Ez dixwazim li Agiriyê cotkarî bikim. Ez çi bi çandinî bikim, çi baş e gelo hûn çi pêşniyar dikin? Dixwazim bir Abdurrahman Ji te pirsim mamoste. Agiriyê yanî meriv çi biçênî baş e? Ha xwe bêhtir cemidiye. Yanî ew derê ancax mirov bibîne niha nikam tiştekî bêjim ji ber ku min agirê nediye rewşa hewayê hewa wan jî pir nizanim. Ji Gerek bev lêkolîn jî bikin Erê lêkolîn lazim e. Em niha pêşniyareke şaş bikin em bêjin vê encamê şaş derkeve. Divê mirov lêkolîn bike ji ber ku agirê hinekî dûrî me ye me nedîtiye jî û hewa wan jî li gor hewayê me bêhtir cemidiye. Belê û silavek hatiye ji we re ji Sûrûcê Malbata Kıratlıoğlu. Serçava em silav. Hem ji we re hem ji we re mamoste silavê xwe şandî em jî gelek silavê xwe ji we re dişênin. Û herî dawî mamoste li ser masa me pirtûkên te hene. Belê. Te serî de jî te behs kir tu him endezyar î, endezyarê zîraatê yî, him jî mamosteyê zimanê kurmancî yî. Belê. Û aneka pirtûkê te jî li ser masê ye. Tu karî jî nîşanî me bidî mamoste. Kem kin. Pirtûka çi ye? Gotinên pêşiyan. Gotinên pêşiyan. Belê. Ew çapa sêyem e. Nîşan bidin. Tu karî mînakek ji me re bixwînî mamoste an te çawa nivîsand? Belê. Karî behsa pirtûka xwe ji me re. Belê ew pirtûka me çapa xwe sêyem e. Belê. Bi vî awayî heta niha sê çap derketin. Di vê pirtûkê de 4500 gotinê pêşe heye. 4500. Mala te ava. Ew gotinên pêşiyan em bêjin niha em dibêjin 4500 belkî li gor tiştekî hêsan bê lê belê pêvajoya xwe lêkolînê du salan ajot. Me du salan lêkolîn kir. Me çapa xwe yekem de 3500 çap kir. Çapa xwe duyem 3500 dema çapa sêyem bû me xwe hinekî amade kir. Her kes dizane ku em li ser gotinê pêşiyan dixebitin. Dema hevalê me kê gotineke pêşiyan nedibîst ji me dişand an telefonê me dikir ji me digot. Me lê zêde kir. Berhevkirina wan jî zor e ne wisa mamoste? Him Yani merev gund bi gund li herêm herêm merev bigere. Him zehmet e, him dijwar e, him jî kêfxweşiyê dide mirov. Kêfxweşiyê ne wisa? Erê. Hinekî dixwazim kotê kurmancî ji we bibêjim. Belê. Pêvajoya lêkolînê pêvajoyeke cuda bû. Pêvajoya çapkirinê lêkolîneke cuda bû. Ji ber ku em bêjin niha tu çiqas karekî baş bikî, em tim tim bi gotina gotî, heta tu nayê naskirin em bêjin ew keda te hinekî vala dimîne. Ji ber ku kes te nas nake qîmetê xwe ji te neye. Me çapkirina xwe pêşî çapa pêşî me pir dijwarî dît, me nikaribû çap bike. Ê paşê me çap kir pirtûk demeke nêz hat ecibandin û hat nasîn. Niha sê çap bûn. Pêvajoya me berhevkirinê de em gelek kêfxweş dibûn ji ber ku ji bo ku em tiştekî kom bikin me bingeh amade dikir. Bingehên çawa me amade dikir? Gotinê pêşiyan bêhtir di nav kal û pîran de, nav xasû û xeziwa de, nav xasû û bikiran de çêdibe. Erê. Em dema ku ez dibîzim pir kêfa min ji wan gotinan re tê mamoste. Mesela min ez bi gelemperî em heman gotinê dibêjin ji ber ku gelê me bêhtir gotinên nav xasû biko de hez dikin, nav zavan xeziro de hez dikin. Ji ber ku tiştekî nav jiyana me de ye. Mînak dema em diçûn ba pîrekê me dixwast gotinekî pêşiyan bibîsta bistanda. Dema me pirs dipirsî bersiv ji xwe dijwar bû. Ji ber ku em bêje bingeh tune be tu nikarî tiştekî bisinî. Mînak tu îro ji min re bêje gotinekî pêşiyan bibêje heta bingeh amade nebe ez kam di di siya çara deha nikam derbas bikim. Ji ber ku em bêjin hema nayê biya min. Lê belê mijar amade be. Tabî tabî teqez teqez. Emir dixwaze. Emir dixwaze em diçûn ba xasiyan me digot mesela em bêjin ve bûka xwe Anî ve kurê xwe zewicand. Ve çi hêvî dikir, encam çawa bû, niha navber ver bikê çawa ye. Gelek xasiya ji me re digot, me bûkek anî lez bi bez, me lê daye kavirik pez, sefikê maye disa mez. Ew gazina xasiyan e. Îca gazincê bûkan jî hebûn. Em dema diçûn cem bûka ji me re digot bûkê tine zew ziman, xasiyê tine din îman. Erê em vê jî di nav erê gazincê xwe ê hemû kesî heye. Zava dibêjin mala bavê meydan e. Mala xêzû zîndan e. Ava hêdî dî me ecêb jî dî. Çê kiro bi xwe kiro, xirab kiro bi xwe kiro. Em bêjin gotin bi vî awayî gelekî zêde ye. Hîca em bêjin gotin li gor herêma jî diguhere. Mînak em bêjin em deştî ne, gotinên deştiyan cuda ye, gotinên ciyayî cuda ye. Em kayê cotka eleqedan gotinên cotka cuda ye, em bêjin yên ajala xwedî dike, heywan xwedî dike cuda ye. Mesela dibê nan û mas xwarina rast, Nan û dew xwarina derew, nan û şîr xwarina mîr. Xwarina mîr. Erê. Nan û şîr. Saeta te xweş mamoste. Deste te sax be yanî heqeten jî mirovên ku qîmetê didin zimanê me ji bo me jî pir bi qîmet in. Erê. Mala te ava tu hem mamostetî dikî hem tu pirtûk nivîsandiye. Gelek spas dikim. Spas xweş. Ji bo îro jî ji bo mêvantiya te ji bo agahiyên te. Endezyarê Zîraatê Abdurrahman Aydoğdu mala we ava. Spas. Dest xweş. Endezyarê Zîraatê Mehmet Tekçe, gelek spas dikim. Ez bi hatina we gelekî kêfxweş bûm. Mala we ava. Em jî kêfxweş bûn. Spas ji bo mazûbaniyê we. Gelek spas dikim. Ji bo hevalên me sazbend em ji hunermend spas dikin. Dengê wan sax be. Reng da bernameyê. Gelek spas. Stranbêj Pervîn Huseyînî, mala te ava. Gelek spas. Muzîkjen Alî Ekber Ergün, Alîcan Koçer, Saîm Ertem, gelek spas dikim. Mala we ava. Bînerên ezîz, me îro jî programa xwe dawî kir. Hefta were em ê dîsa li vira benda we bin. Heta wê demê bimênin di nav xêr û xweşiyê de dem baş. Şevek nîvê şevê dano digiran ya xewê dan. Şevek nîvê şevê dano digiran ya xewê dan. Destê xwe da destê min no dibin ronya hîvê dan. Destê xwe da destê min no dibin ronya hîvê dan. Lo berde, lo berde, no destê min berde. Evînê kul û derde, lo no destê min berde. Evînê kul û derde, lo no destê min berde. Min tu dîtî hewzê gulan sibê nîvro evaran. Min tu dîtî hewza gulan sibê nîvro evaran. Desta vê te gerdenê lo hişin ketiye gumaran. Desta vê te gerdenê lo hişin ketiye gumaran. Lo berde, lo berde, nao destê min berde. Evînê kul û derde lo.